Temaşevanên birêz niha jî birêz Welîd Emro çalakvanê Kurd û bi xwe xelkê Efrînê mêvanê min e da ku bêhtir li ser karê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî rawestin. Birêz Welîd dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Karê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê û pêşwazîkirina xelkê bi vê coş û heyecana mezin her wiha wekû yekem dezgeh xwe gihandiye Efrînê û alîkariyan bi bê cudahî li ser Kurdên resen her wiha Erebên ku der bi der li Efrînê hûn çawa dinerxînin? Ya silav û rêz ji bo we û ji bo hemî karmend û benî karên we ji Ark TV, televîzyona Ark TV ku ev derfete kanî bida me, me em bisekinin li ser êş û azar xelkê xwe yê Efrînê ku çawa di nava herêma Efrînê de dicîn. Ji berî giya ez nizanim yanî gava ku em wan wêneya dibînin girî û istir bi çavê me dikevin kekê Şêrgo. Xelkê me yê Efrînê ne yanî ez ê tim û tim bêjim yanî ne birçî ye, ne bi hewcî wan kel û pela ye yanî bi hewcî ew fikr û ramanê Barzanîzm e. Bi hewcî fikr û ramanê kurdewariyê bû ku çawa dîtin kerwanên Dezgeha Xêrxwaza Barzanî ji Herêma Kurdistanê di sînor qut kirin, xwe guhane birayê xwe. Xwe guhane xelkê xwe li Efrînê ku hew erdhije, hew karîsete bi ser xelkê me Efrîna birîndar bûka Kurdistanê de hat. Belê. Birêz Welîd, hin alî hene çi partiyên siyasî bin, çi rewangeh bin, çi rêxistinên mirovî bin bêdeng in yan jî berovajî dixwazin karê ku Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê dike, ew alîkariyên mirovî yên ku pêşkêş dikin wî karî ji şêwe bixin. Kekê Şêxo ez bawer im yanî naskirî ne ew kesên ku astengiya li pêşiya Dezgeha Xêrxwaza Barzanî çêdikin, ava dikin yanî naskirî ne ku kî ne. Em wek kesên çalakvan li Ewropa dijîn Her roj peywendiyê me bi mirovê me re hene, bi xelkê me yê Efrînê re hene, naskirî ne ku kî ne. Lê nayê wê watê ku karibin astengiya li pêşiya Dezgeha Xêrxwazî çêbikin yanî. Dezgeha Xêrxwazî dezgeheka cihê serbilindiyê ye, cihê şanaziyê ye. Ji xelkê hemî çar parça Kurdistanê re. Ji xelk miletê me hemî Kurd û Kurdistanê re. Dezgeha ka pêr Xêrxwaza Barzanî dezgeha ka naskirî ye. Avakirî ye bi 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 destê serwerên Kurda. Kekê Şêxo yanê ez nizanim ez bawer im Efrîn nêzîktir bû ji ew kesên Aliyên siyasî ku astengiya li pêşiya Dezgeha Xêrxwazî Barzanî çêdikin, Efrîn Efrîn nêzîktir bû ji wa aliyên siyasî re. Çima wan xwe negande Efrînê? Belê. Lê nayê wê wateyê çeqel û rûviyên wan aliyan kanibin astengiya li pêşiya Dezgeha Xêrxwaza Barzanî. Birêz Welîd niha bi giştî Li gorî têkilî û peywendiyên te bi Efrînê re niha giştî rewş çi ye, pêwîstiya xelkê bêhtir bi çi heye? Ez bawer im min gote te dema ku yekemîn kerwanê Xêrxwaza Barzanî giha Efrînê me wêne û parçe vîdeoyên xelkê xwe, miletê xwe li Efrînê dîn ku bi çi coşî pêşwazî li dezgehê dikirin yanî. Ew xelkê me yê Efrînê bi temen 50 salî û 60 salî ti kesî neçûn ji mala wan ew bi zorê dernexistin, nehatin negotin divê min di pêşwaziyê li Dezgeha Xêrxwaza Barzanî bikin. Na, bi fikr û ramanên xwe hatin, bi bîr û baweriyên xwe hatin, bi hezkirina xwe ji Barzanî re hatin, bi fikr û ramanên Barzanî re hatin. Lê ez bawer im Bi rengekî tevayî xweş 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 alîkarî di Efrînê de tê belavkirin. Gor tiştê ku ew pê zanin yanê berpirsiyarê dezgehê. û çawa karibin va alîkariya belav belav dikin yani. Belê. Ew ew aliyên siyasî yên ku te behs kirine birêz Welîd wê bandorê li ser karê dezgehê bikin, wê karibin bandorê bikin. Tevî bêdengiya wan yan jî dixwazin vî karî mirovî ji şêwe bixin û dixwazin ew karê pîroz li Efrînê dikin hinekî têk bidin. Ez bawer im na û na û na. Ji ber ku Dezgeha Xêrxwaza Barzanî dezgeheke cîhanî ye, alemî ye. Yanî hemî alemê, hemî cîhanê xwe daye naskirin. Ne ku li Efrînê tenê, li her welatekî, li Eferîqa, li Asya, li li her welatekî gava ku erdhejek yan astengiyek çêbibe Dezgeha Xêrxwaza Barzanî dema ku jê were xwestin ê xwe bigihîne yanî dezgeheka mirovîtî ye ne dezgeheka siyasî ye ne dezgeheka leşkerî ye ne dezgeheka cengî ye dezgeheka mirovîtî ye yanî kekê Şêxo lê ew kesane nikanin astengiya li pêş dezgehê bikin. Belê. Na, ez bawer im na. Dawîn pirsyar birêz Welîd, hûn wekû çalakvanên Kurd li Ewropayê çawa dikarin alîkariya xelkên xwe li Efrînê bikin? Yên ku ziyan dîtiyê ji ber erdhejê. Ez bawer im bi rengê diravî her mirovek gon dezgehin li Ewropa meselen hatine avakirin kanibin alîkariyê bi xelkê xwe re bikin ê gon dezgeh nikarin bikin her mirovek kanibe alîkariyê bi xelkê xwe re bike bi rengê diravî yanî karibin mirovê xwe xelkê xwe Cîran û xism û karê xwe ji vê astengiyê derxînin. Ev astengiye astengeke ji Xwedayê de hatiye, ne astengiyeke ji miletî de hatiye yan ji rejîma de hatiye. Dezgehek Xwedayî ye, ji cem Xwedayê de erdhejê li hemî de radixeyne û heya niha jî heye yanî. Lê em kanibin bi rengekî diravî alîkariya xelkê xwe û mirovê xwe bikin. Ê baştir be, ê çêtir be heya ku em karibin xelkê xwe, miletê xwe ji vê astengiyê derxînin yani. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd birêz Welîd Emro ku te li gel me bû. Gelek spas li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane me. Spas.